بینەرین هێژا دەماوە خۆش بە کەیف خۆشم جارێکە دی لەگەڵوە بم بۆ ئەم هەلبەستەکێ ji helbestên pehlewanê helbesta Kurdî Seydayê Cigerxwîn bi we pêşkêş bikin da em bibînin bê çilo gotinê wek dira li dû hev anîne wek libê tizbiyê ku her yek cihê xwe bi duristî digire. û wek em dizanin Cigerxwîn bêhtir hat diyarkirin di helbestên şoreşgerî de. Lê bêguman ew di helbestên evînê de jî nekêmî helbestên şoreşgerî serkeftin pêk anîye. û dema ku dibêje jiyan bê yar nexweş e, gelkî nexweş e û eger yara mirov ne li bal mirov be jiyan bêwate ye, bêtehm e, pûç e. Dema dibêje yar ku nemê vanê te bî ma tê bûyê jînê çikî daye nerê zanê te bî ma tê bi durbînê çikî. Carek li cem te rûnenê şekkir nexê nav wî kenî bê gorî û bê ezbenî ma tê bi şêrînê çikî. Yar wek kevoka xweşkedî serbest û bê şerm û fedî xwe li pencera eşqê nedî ma tê bûyê dînê çikî. Yar ku bi moda kevneyê palê nedê sermaseyê xweş xweş neyê dengê neyê ma tê bi mizgînê çikî. Şekkir şikêna çav bikil yek awirê navêje dil gul jê nebarin mil bi mil ma tê bi nêrînê çikî. Heta di eşqê wernebî dil wek bîyokê zer nebî wek mem evîn perwer nebî ma tê bûyê zînê çikî. Ta wek Cegerxwîn dîn nebî evîn di dil de şîn nebî tehlî bi te şêrîn nebî ma tê bi zanînê çikî. Ev dawiya helbestê bû bi xatirê we heta demeke dî em hevdû bibînin bimînin di xêr û xweşiyê de.